Xwendekarên hêja em hêvî ne dema we bi kêf û xweşiyê derbas dibe. Dîsa em bora ne di waneyeke din ji branşa erdnîgariyê û ji xwe em weke pirtûka rifa amadeyî yek de di beşa yekem de ne ji xwe di beşa duyem de ji xwe weke ev beşa hanê li ser rewşa guherîna em bêjin erdê ango cîhanê radostin ji xwe di waneya me destpêkê de em ser wek bi giştî hêzên çawa em bêjin karîgerên ku rû erd pê re pê re ji destpêka ku ji temetiya a rokê qut bûye pergala rokê hatî başxekirin û û heta dema îro ji xwe em ser du hêzên sereke rawestiyan ew jî hêza derve ya hundirîn e. Ji xwe di waneya dê de me di hêzên derve yên sereke me anîn ziman û bandora wan hem jî ser hêzên hundir. Di vê waneyê de li ser Tewareya me anîbû ziman ku dixwest di gelek zanyar dixwestin şirove bikin çawa rû erd hatiye guhertin pê re em ê bêtir li ser tewareya a Wagner em bêjin dûrketina parzemînan rawestin. Xwe berê me anîbû ziman ku hêzên hundirîn Hêzên sereke ne ji bo weke guhertina rû erdê an ku teşeya a giştî a em bêjin bilindbûn, nizmbûn, parzemîn, bejahî, em bêjin av, deryayan, zerya ango okyanos ev giş hêzên hundirîn vê teşeyê han bi giştî çêdikin. Lê hêzên derve tên çawa dikin vê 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 guhertinan guhertinan di di ew dibêjin dixin li ser vana bi kolandinê bi nizmkirina hinek bilindbûna bi bi komkirina van tiştê hatine perçeyê hatine kolandin li em bêjin newalan û li çalên mezin yê tektonî komkirin. Evana piranî hêzên derve vî awa çi dikin. Gelek zanyar xwestin ku ev Em bêjin vê guhertina hanê çawa çêbûye bêjin bîrdozî an tewriyan deynin. Ji wan tewerên ê sereke yek navî çi Alfred Wagner Alfred Wagner heye. Alfred Jixwe ev kesekî Elmanî ye. Wagner xwest ku şirove bike çima çiya çêdibin, çawa newal çêdibin, şikestin çima çêdibin. Em bêjin bi piranî hizrîna wîna li ser çawa parzemîn û derya vî awayî vî teşeyê ana a di herî dawî cê xwe girtine dixwest ku şirove bike. Çawa cîhan gogeke weke agir giha vê asta han. Dixwest gi vê nas bike. Pêr pêre gava şirove kirin pêr pêre îcarê em tiştên nû belgeyên nû ketin destê wî de pêr pêre karîbû em bêjin awayê rû erdê awayê bejahiyê bejahî û deryayan hem jî bilindbûn hem jî newal kare karîbû vê tewarê tewriyê yan jî bîrdoziyê şirove bike. Ji xwe navê wêna jî kiribû Şemutîna Parzemînan. Vê navê vê çika xwe kiribû tewriya xwe nav kiribû Şemutîna Parzemînan. Ji xwe Wagner destpêkê got çi? Wagner ji xwe ev durakê belgeyên sereke hatin vê tiştî tekez kirin. Digot Parzemîn bejahî gişt weke em bêjin weke parzemîneke giştî bejahî gişt yek bû. Dora wê na em bêjin ava a giştî a cîhanê. Hêdî hêdî bi sedemên tektonî ango bi tevgerên ê hundirîn hêdî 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 ev û bi gera erdê hêdî hêdî ev em bêjin weke. Hêdî hêdî perçe bû. Bi destpêkê dibi di perçe, ji xwe li jor em bêjin Orasya, hêdî hêdî evaya bi di perçe evaya çêdibe li vir Orasya û li vir jî Gondwana. Xwe em bêjin piraniya wêna li nîvgoga başûr ve evaya çêbû. Hêdî hêdî ji xwe bi taybet di serdema sêyem de teşeya mezin a hêdî hêdî parzemîn ji hev dûr diketin û vî awayî em bêjin giya vê asta. Ji xwe Belgeyên wê jî Wagner dan diyar piştî wê jî belge hatin xuyanîkirin ku çawa avaya şemtîn rast e ji ber gelek em bêjin em binerin pêşî ber çava pêşî de ji xwe em binerin teşeya a em bêjin Amerîka Ewropa û Amerîka Bakur Amerîka Başûr Efrîqya teşeya wana wek hev e yani em karibin em karin vêna bên li vir siwar kin Min ev cê Afrîqa û ev jî cê Amerîka Başûr siwar dibe. Ev nerîneke wilo destpêkê. Bi du wê de ji xwe her du ev li her du aliyan li her du aliyan em bêjin berdîneyên hatine dîtin li her du aliyan wek hevin cureyên keviran û demên salên wana hatine em bêjin lêkolînkirin jî wek hev derketine. Yani vî awayî tekez hatî kirin ku ev aliyê ve her du ê aliyên Zeryaya an Okyanusa Atlantîk berê yek bûn wekê cuda bûne. Wagner dibê çi? Dibêje çima ev çima ev em bêjin ev tevger. Jixwe piştî wê zanyaran li ser vêna em bêjin tewariyek din çêkirin a navê çi jê digotin em bêjin tektoniya kevalan yan tevgera kevalan anîne ziman. Yan jî tektoniya yan tevgera kevalan yan a perçeyan. Yanî tevgera perçe ye. Ji xwe wek dizanîn kevala erdê an tovila erdê ji perçeyan pêk tê. Ne yek e wek em bêjin hestiyê serî. Yanî em karin vî awayî yanî ji kevalan an perçeyan pêk tê. Ji ber dewsîn û germahiya hundirîn, dewsîn navbera derve û ji derveyî cîhanê de cuda dibe. Dewsîn germahî, dewsîn pir li vir, li vir nizm e. Yani em karin bêjin dewsîn li vir pir e, li vir dewsîn kêm e. Ji bo wilo çi dibe? Heyber an jî enerjî û ze ji hundirê erdê ber bi ku ve diçe, ber bi derve diçe. Ev tevger gelek gera erdê, gera em bêjin bandora rokê bi vî awayî ev ev tevgera hanê hem ji rast hem ji aliyê din de hem ji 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 her alî de ji alîke de ji alî de ji binî de em bêjin ev di pêlên em jê dibêjin pêlên em bêjin barker Pêlên barker têne ser wê erdê, bandorê li kevara dikin va kevara diguherînin. Ango weke vêna em bêjin bilind dike. Mînak gavaya evaya vana vir vana dûrî vir nêzî hev dikeve. Ji vê û vê ev nêzî hev dibin. Dibe ku dûrî hev bikevin. Yani bêjin evaya evaya ev ê dûrî hev bikevin. Yani bi gelek awayan li gorî weke em çawa weke em bêjin em hinek dab bînin, perçeyên dapan bînin dên ser avê. Û em vi ava han em vê avê bileqînin. Û çawa bi ew ew dapên ser avê, ew dapên ser avê wê li gorî tevgera a avê wê bibileqin. Ne bileqin jor û jêr tenê, hem jî wê dûrî û nêzî hev bikevin ji ber pêl wê bên. Ev jî bi heman demê lê ev bi milyonê sala çêdibe. Bi milyonê sala çêdibe. Ango ev dibê çi? Dibêjin keva tovil tovila erdê ji çi pêk tê? Ji perçeyan yan ji kevaran pêk tê. Ev keval bi sedema em bêjin pêlên em pêjin pêlên em bêjin barker şindirê erdê çi dibêjin tev digerin. Tev digerin çi dibêjin wana sê em bêjin sê tevger çêdibin. Tevgera wana bi çi awayî ye? Bi sê tevgeran çêdibin. Yan jî em bêjin dûrketine ya levketin em karin bêjin dûrketin. Yani ev yan dûrî hev dikevin yan jî levketine nêzîkbûn yanî yan jî em bêjin yek dikevin yekê de. Em bêjin yek dikevin bên yekê de. Yani bin ketin. Ev ev hersî tevgerê hanê dibin sedewa çêbûna çiya, newal, hem jî em bêjin agirpiç ango volkan û erdhej. Û bi awayên din ji xwe tevgera a parzemînan jî a sereke a Wagner bar kişandibû ser bi sereke çêdibe. Vî vê vê tewariya a zanyayan dawî danî evaya dikarîbûn van her tiştî em şirove bikin. Yanî em karin vana bi tevgeran biçikî bêtir şirove bikin. Em karin bêjin em bêjin gi du keval ji xwe me ana diyar kir ji xwe du keval em bêjin gi di yan em bêjin ji xwe hêla a ji aliya şikutê ji kûrahiya erdê tê yanî cana jê em bêjin ji kûrahiya erdê de pêlên wilo çêdibin nêzî hev dibin gava nêzî hev çawa dibe li hev dikevin. Li hevketina wa çi çê dike? Gilvir gilvêdekê em bêjin li vir kevirên ê durdî hebûn nerm in, çawa dibin tewin çiya û newal çê dibin. Çiya û newalê tewandî çê dibin. Lê gava kevirê vir hişk bin çi çê dibe? Gava hişk bin çi çê dibe? Şikenandin çê dibe. Gava hişk bin şikenandin çê dibe û ji xwe cihek bilind û nizm dibe ew jî disa newal û çiya çê dibin lê bi awayekî din hem jî erdhej çê dibin. Lê gava ke em bêjin gok mînak kevalekê di bin deryayan de û kevalek di bin parzemînan de, xwe kevalê deryayan de em bêjin tîrbûna wana bêtir e giranbûna wan ji ji ya em bêjin ya bin parzemînan. Ji bo gava ke nêzî hev dibin çi dibijî wana? A deryayan çi dibijê? Dikeve bin yan dide. Evaya çi dike? Di vir de ev kevirên gidgên vir her çi çi dibije dewsîneke mezin ev hêza bedan ji xwe erdhej çê dibe hem jî evana dihilin. Yani dibe weke dihilin êdî dibe weke ron dibe weke magmagê û ev qelşak çê dibije ji kar derkeve volkana çêkin hem jî erdhej tê de çê dibe. Dibe ku şikestin çêbibe û em bêjin ji vî alî de û ji vî alî de çêbibe ev keval çawa dibin şemitînek di navbera wa de çêdibe. Ango em bêjin vî awayî çêdibe di ber her derbaz dibin gava vî awayî em bêjin dewsîn çêbibe. Li vir jî ev xizika a çêdibe her jî dîsa em bêjin erdhej hem jî bi erdhejê çêdike û cuda cuda em bêjin ji kenandina çêdike û rû erdê tê guhertin. Ji xwe ji bo xala sereke ya a em bêjin dûrketina parzemîna xala dûrketinê ye. Em me qala em bêjin levketinê kir, bi dûrketinê çawa ye gava ev her du em bêjin ev her du keval bi bandora tevgera binê erdê pêlên em bêjin pêlên yên barker tên çi dike ji wana em bêjin pêlê garger em bêjin gi Wilo bin çawa dibe dûrî hev dikevin. Gava dûrî hev dikevin çi dibe vir valahî dibêje ew magma a ron çi dibêje dikeve vir de dikeve navbera wa de. Bi milyonê salan evaya hiş dibe û dibe sedema ku çi nî hundirê zeryayan binê zeryayan fire dibe. Fire dibe pardemîn jî dûrî hev dikevin. Ji xwe em dizanin ji xwe ana Atlantik her salê du santîm dûrî hev dikeve. Evaya em bêjin yanî Efrîqya, Ewropa Bakur, Ewropa û Amerîka Başûr, Bakur û Ewropa Efrîqa û em bêjin Amerîka Başûr dûrî hev dikevin. Ayet santînekê ji ber kevala a Efrîqa Ewropa û a Amerîka Bakur û Başûr dûrî hev dikevin. Atlantîk fire dibe lê berevajî wê çi dibijê hadî kêm dibe. Yanî bi milyonê salan dawî de wê çi bibe? Wê parzemînên Efrîqya û Ewropa bigihêjin Amerîka, Başûr Bakur û wê sebeb parzemînek li gorî ge ev rewş berdewam bike. Evaya giştî weke em bêjin tewariya a ku Wagner ser em bêjin tê çikirin. Ji xwe ev Hêzên ku çê dikin, hêz du hêz hene, ji xwe hêzên ku parzemînan çê dike bi vî awayî, du hêz cem me hene bi awayî din, em karin bîn ziman, yên hundirîn du hêzê herî mezin hene. Du hêzên mezin hene. Bi awayekî din du hêzên mezin yê hundir hene. Em bêjin hêza çêbûna hêza çêbûna çiyan û hêza çêbûna parzemînan. Hêza ya tevgera em karin bêjin. Em karin bêjin tevgera tevgera em karin navê bikin tevger Yek jî çêbûna çiyayan orijînansya dibêjin û tevgera çêbûna parzemînan. Tevgera çêbûna parzemînan çi tevgera çêbûna ya a çiyayan a parzemînan or, orijînans jê dibêjin û a parzemînan îprojinans jê tê gotin. A çiyan çawa çê pişkat me diyar kir weke levketina a kevalan li ser kevirên yên kevirên yên em bêjin kevirên yên durdî yên nerm Mavaya anî ziman ana eva êca çiyayan weke me got keval nêzî hev dibin li ser em bêjin kevirên yên kevirên durdî ev kevirê durdî Yan lê miştî nerm in ji bo rok gava nêzî hevin çawa ditewin newal û çêr dibin. Tevgera mezin ya bi vî awayî çêbûye em jê dibêjin tevgera a Alp Hîmalaya û ya Endîz. Yani ev çiyayên Rocky yê kevirî yê Amerîka Bakur û Endîzê li Bakur ya Başûr hem jî tevgera ji Sierra Nevada li nîvgirava a em bêjin ya İspanyayê Portugalê bigire û ji xwe di nîvê Ewropa di wek dilê Ewropa Alp pê re durakê ê Toros Zagrosê li Kurdistanê û pê re ê Hundukoş durakê a mezin herî mezin Himalaya û Tîbet û şaxên wêna durakê em herin giravên yên di em bêjin yê Endonezyayê û Malezya û ê Asyaya Başûr ev giş bi tevgerekê çêbûye di heman sala em bêjin serdema sêyem de çêbûye bi tevgera a çêbûna em bêjin vê tevgera çêbûna a Em bêjin çiyayan bê tewandina ya va kevala ji ber nêzîkbûna em bêjin nêzîkbûna em bêjin kevala ya Ewropî û kevala a a Orasya û kevala Efrîqyayê vî awayî çi bûye. Ji xwe awayek de heye kav ev kevirê hanê ev kevirê hanê jê bila ku em bêjin jê ev kevire yan durdî bin ner bin çi bin li vir kevirên Em bêjin agirî ya hundirîn hebin. Ev kevirên agirî agirî hişk in. Ji ber lo gava gidewsîn çê dibe vî awayî evana natewin. Yani xwe li ber tewanê dikin çi dibij wana dişkin. Ev şikirandin çi dibe hin qad dadkevin jê li vir ciya çê dibe li vir newal çê dibe. Jixwe me got jixwe di di a ewil de jixwe evaya çiyayên Kurdistanê bi tevayî piraniya wan a ji viyane Toros Zagrosê. Di vî awa şikenandina hanê şikenandina mezin a Afrîkayê Asya heye. Jixwe ew jî şikendina mezin jê re dibêjin ji başûr nîvê ji nîvê başûrê nîvê Afrîkayê de dest pê kiriye. Jixwe bi sedema wê jî Koncala Nîlê çêbûye, Deryaya Sor çêbûye hem jî em bêjin Goncalên ê em bêjin rojhilatî ê em bêjin yê Derya Spî ta em bigên Torosê ev giş ev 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 vir de çiyayên her du her du Deryaya Sor hem jî çiya hin çiyayên ê Deryaya Spî ê go em bêjin hevseng pê re giş ev aya li çêbûye. Di di aliyekê din de ji bo weke evaya ji bo weke a çêbûna tevgera çêbûna parzemînan em jê dibêjin bilindbûn û yan jî çi çê dikin ji jo signal çê dikin û jo jo em bêjin jen tiklînana çê dikin û jo siklînana çê dikin. Je jo tiklînana jo siklînana çi ne em bêjin Gavek evaya em bêjin evaya keval be yan kevirên yên tovila erdê bin. Bi bandora dewsîna binî gava gev durdî dibin çi dibin evana tawe. Evaya bi vî awayî em bêjin evana ji xwe qadê wênan e. Ava çi dibêje? Gava ge dewsîn vê çi dibêje? Tawe. Baş ev xwendekarên hêja ev qadên yê binê erdê em bêjin bi dewsînê re yan bi dewsîna jor re yan dikarin bêjin dewsîna ji rexikî ve bandor dike ev gava durdî bin çi dibij wana ditewin bi vî awayî vî awayî ditewin û ji me re weke girekî çê dikin. Ev girek ji em jê dibêjin a me got ana jew em bêjin me got jewna jewn tiklînal çê dibin. Evaya jew tiklînal yan jî bilindbûn Ji a nizm re evaya ji vê ina re ev jew tikinînal evaya jew sekinînal çê dibin. Tişkî de heye bi ji xwe bi vê bilindbûna bejahiyê re çi dibe derya ango. Em bêjin gava gi em bêjin em weke awayekî em çêkin gi bejahî hebe ev derya em bêjin Em vî awayî em vaya em bêjin av e ev jî ev jî bejahî ye. Gava ge bejahî bilind dibe çi dibije çi bije avê av tê kişandin kêm dibe. Av tê kişandin ev jî kêm dibe ev jê dibêjin regrasyon bi bilindbûna bejahiyê re Av diçe jê dibêjin ragrasyon. Lê gava ku gihîdî dî hêzên derve vê dikolin û em bêjin bejahî kêm dibe çi dibêje çi dibêje vê bejahiya hanê ca av çi dibêje av pir dibe li ser wêna pirtir dibe yanî dikişe ne li ser ne divê li ser be lê em bêjin bi awayekî din em bêjin gava bejahî Bilind be. Avaya av be. Hêdî hêdî gav av dakeve wê avaya bilindir be. Ev jê dibêjin trasegrasyon. Trasegrasyon. Ji xwe ev ev tevgera hanê heta ana heye. Ji xwe serdemên jeolojîk ê erd tê re derbas bûye. Gelek gelek awayê em bêjin Tragrasyon yanî parzemîn bilind bûne û derya çûye û bi bi berevajî wênayî ji xwe gava hêzên derve yan bi awayê din em bêjin ketin çêbûye ji ji bejahiyê re em bêjin av pirtir bûye. Ji xwe dûr de jî bandoreke li ser avhewayê heye. Gava ku bejahî pir dibe û derya em bêjin av kêm dibe xwe dê vedikişe bandorekî bi çi germahî em bêjin bi vî awayî Sarbûn pirtir dibe, hem jî avhewa tê guhertin, serdemên qeşa çêbûne li erdê. Lê bi awayek din gava gi em bêjin av pirtir dibe, bêtir barîna baranê, germahî bêtir dibe, barîna baranê çêdibe û em bêjin vî awayî de serdemên barîna baranê û bi awayê din şînatî hem jî cureyên din bêtir pirtir dibin. Jixwe di Skandînavyayê de vî awayê em karin vêna mînak bidin, Skandînavyayê de jixwe Em bêjin ji xwe li jora Ewropa em zanin di qeşa çaya de di qeşayê dimabû di vir de di bin qeşayê dimabû gava qeşa hêdî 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 germahî pir bû qeşa hiliya ev bejahiya hanê siviktir bû gava ege sivik bû çi bû jê bêtir bilind bû di vî awayî de em bêjin di vî awayî de em çiyayên Îskandinavya û cewreyê wêna em bêjin di vî awayî de hatine bi dest xistin. Ji xwe çi qêsî em bêjin Kurdistan dûrî deryaya nin jî yani di nîvê navîna em bêjin Rojhilata Navîn de ye lê tevgerên ku bandor kirine li derdora wêna em bêjin ew jî vî awayî bandor li Kurdistanê hatî kirin û çiyayê ji xwe herî di em bêjin me got tevgera Alp Himalaya de a di Rojhilata Navîn de çiyayên Kurdistanê ne a em bêjin sereke Toros û Zagrosê. Ji xwe vî awayî evaya em bêjin ev jî weke waneya me di encama em bêjin bandora hêzên hundurîn ku çawa teşeya a sereke a em bêjin bejahî hem jî em bêjin deryayan e yan jî rû erdê daye teşeya mezin û ji xwe ê derve bi awayekî din guhertineke çêkirine. Ev waneya me ser vê bû. Ji xwe weke pirsên nirxandinê hêzên ku bandorê xwe li ser rû erdê dikin ji xwe jî me got hêzên derve û hêzên yên hundirîn in. Ji xwe weke di navbera ji xwe em bêjin bîrdoziya a Wagner yan jî a. Em bêjin em bêjin şemutîna parzemînan û tewarê hinek zanyariyê din gotine ew jî em bêjin teoriya parçeyan ji xwe cudabûneke heye çi ye ku ev em bêjin bîrdoziya ya em bêjin tevgera perçeyan ya akavalan berdewamiya a tekûzkirina ya a Wagner e. Ango Wagner bes li ser a xwe çawa şove kir çawa parzemîn dûrî hev ketin. Lê li ser rû erd çawa ev ev hêzê hanê ag dê li parzemîn dûrî hev bikevin çawa bandorê li li çêbûna deryayan wan kirin. Ev teoriya din şovekirina çêbûna çiyayan, firehbûna deryayan, kêmbûna pejahiyan vî awayî ev wek dibêjin bandor em bêjin kiriye. Ji bandora em bêjin tevgera regrasyon tragrasyonê di ji bo berfirehkirina deryaya bejahiyê ji xwe me anî ziman ku gava regrasyon çê dibe parzemîn bejahî bilind dibe em bêjin derya vedikişe kêmtir dibe û gava treregrasyon em bêjin çê dibe wek dibêjin derya pir dibe bejahî wek dibêjin vedikişe. Em vê awayê digerin dawiya waneya xwe mîn xêr û xweşî.